Mihemed Amir Dêrşewî, şarezayî siyasî, mamosteyî zanîngehê ji Duhokê bigirin dest, silav û rêz bo te kekê Mihemed. Kekê Mihemed gava ku mirov vî wêneyê dibînê bi rastî xemgîn dibe, bi rastî xemgîn dibe. Yanî bi sedan gund ê ku hatine valakirin. Yanî pkk vê pirsê ji xwe nake ez yanî tahdeyekê, zilmekê li xelkê Herêma Kurdistanê dikim, li van gundiyan dikim, problema mişkileyan ji hikûmeta Herêma Kurdistanê re derdixim. Yanî pkk qet vê mijarê nagire serê xwe û xwe weke partiyeke Kurdî jî bi nav dike. Silav îhtiramê te bin keke Cemal. Yanî heqet sererayê têbîniyekê ku ji ser axiftina te şerê di navbeyna Tirka û pkk de li Herêma Kurdistanê min têbîniyê hey eger derfet hebe dê şerh jî kim. Bes ba bizivirim ve ser pirsyara te. Goxem yeke ku hemî cihê dinyayê gund piştevana bajêrî dikitin. Gundî karê dikin, çandinê dikin we wekî dibêje temwîl yan jî piştevaniya bajêr re dikin. Ev el Tirka jî, li Kurdistana Tirka jî wisa ne. Zanî ez ê çûyîm Cizîrê, çûyîm Wanê, Diyarbekirê, spêdê here berê xwe bidê gundî mastê xwe tînin, penîrê xwe tînin, li bajêrê difiroşin, mifayê jê dibînin. Ez wê çûyim gundê Kurdistana Tirka bigire xwe ji Cûdî bigire heta Xezxêrê û Xerexulê û van menteqê ciyayî serf menteqê yet guya yet ev ciyayê muxtelif ê minahiye xelkek wê bo xwe ser gundê xwe şûlê dikin. Li Kurdistana Tirka ne tenha gund xizmeta bajêrî dikitin, piştevane bo bajêra Belku piştevane bo siyaseta dewleta Tirk ya aborî di babetê geştûguzariyê de zanî tu çiyayê bilindê Telegurt bigire Sîpanê bigire qibla geştûguzariyê ji Ewropa tênê çunke fîşekek li wê dirê nehat havêtinê. Divê cewhere bere xwe bide gundê Herêma Kurdistanê ji encamê Vê yariya Tirka û pkk digel êkudu li ser axa gundê me. Gund wê bî bar li ser bajêrî. Te zanî bêkarî ew bêkariya ku çunke leşkerê Tirka û çekdarê pkk rê nadin gundiyê me li ser zeviyê xwe şûl bikin, akincî bin gundê xwe de bêkarî jê derdikevitin. Wate ew bêkariya ku bajêrê hey li Kurdistanê şîna ku gund piçekê ji vê bêkariyê sivik bikitin, xelk biçit bi xwe li gunda şûl bikitin, gund wê bî barekê aboriyê yan jî zêdekirina rêja bêkariyê li Kurdistanê. Wê gund wê li Kurdistanê ji encamê van yariya wan a digel ê ku do wê bî sebebê arîşanî ji te cêbûnê. Tu berê xwe bide gundê me. Eger ev ev bibore berê xwe bide bajêrê me. Eger ev xelkê gundan nebaye vê ji neçarî gundê xwe hêlatî ji ber vê yariya pkk û hikûmeta hikûmeta Tirka hatîn katîn bajêra te ku bî sebebekê Arîşte, arîşe, arîşa nişte jî bonî hema eva henê wê bîn sebebê giraniyê zanî. Enê şîna ku gund bacansorka, bacanreşka, hêka ji gundî bidin bajêrî, hêk û bacansork wê ji bajêrî çi di gunda ew jî hêk û bacansorkê tirka. Wate zanî çawa hema eger tu carê ji siyasetê bêle Wekî te kerem kî ew pirsyara te ya gelek maqîl man ma wijdan mal kî ve ma te çi heqe te te çi heqê te ser van gundiyê tenê heye. Ji bilî ku ev gundê tenê hêlîna şoreşê bî ne nizanim eva bo me hevêt em wekî dibêjit kesanê neteweyî yan jî bawerî bi kurdayetiyê hey bo kurdayetiyê dikin ku ev babetê henê bo me bo me xem e. Hema sirfen ji wî babetê însanî berê xwe bide te heqe te çi heqê te li van gundiya çi din Tu nahêlî di malê xwe verînin xwarê li van zivistana mecbûr bin warê di xwe bihêlin. Û heqîqet kekê Cemal bo çi min têbînî ser pirsyara te hebîye? Keko çi şer nînin. Da ez bi te reqema bêjim birayê min. Li heyva 12 23 Erdoganî jimara kuştiyê di leşkerê Tirka got 18 kes bîn. Li sara 24ê. Du cara Tirkê hatîn kuştinê. Li heyva êk neh cind leşkerê wan ayê hatî kuştinê, 11 11 pêncê hatî kuştinê. Li beramber de ew kuştêş rexê PKK ve ew ê ku îqrar pê kirîn. Pênc li nêzîkî Amêdiyê hatîn kuştinê, sê li Silêmaniyê, êk li Mexmûr, du li Şingarê, du sêkekê dîtirê jî Menteqê ciyawazê Dihokê. Yani ev tê çi wateyê kekê? Bit 13 PKK wê hatê kuştin. A rehmel dey babê te, rehmel dey babê te kekê Cemal berê xwe bidê wate em ê eger bêjin baba ev ê henê jimara kuştiyê xwe û qurbaniyê xwe nabêjin kêm dikin bo wana fî du bike. Bêje 26 28. Bo wana fî deh bike. Bes êk watê ditine wate kerem kirî pirsyar kirî. Şert navbeyna wan de nîne keko. Yariyeke eslen ê ku du nakujin. Te zanî ê ku du radikêşin meydana Kurdistanê. Wela meqûl e yanî ev leşkerê NATO van drona van teyarê 24 saetan ser serê van gundiya van debbaba van saroxa van sîlehê henê vê ewêdiya henê hemiyê yanî te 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 50 kuştî te 100 kuştî te nebin saleka kamil de mena wê ne şerê ku du dikin bira. Wîn wê Pîlanekê, yariyekê dikin. Ji ber hindê heqet min tê bînî ser wê axiftinê Yani mirov mirov dikare bêje kekê kekê me li herêma ku Kekê Mihemed mirov dikare bêje ku ev yarî yanî li dijî xelkê herêma Kurdistanê li dijî ewleyî, asayîş, aramiya herêma Kurdistanê li dijî aboriya herêma Kurdistanê resmekî wisa mirov dikare bide. Zanî Keke Cemal, ev yariya henê êk bo piştevaniya abora Tirka ye, siyaseta aboriya dewleta Tirka ku eger Herêma Kurdistanê bo nimûne em behsa geşt û guzariyê bikin, xelk hat gundêt me, çiyayêt me, eva em nûke em dibînîn. Neçû Tirka, eve zarif Tirka ket. Nexwe dê rabe tiştekê li Herêma Kurdistanê bike, eve carê bes ya aborî ya, ez layenê siyasî û neteweyî jî eger mecalê te hebe dê bi te behsê kim. Eve êk. Ya duyê eger xelkê gundê Kurdistanê bacansorkê xwe çande, ne wala nan xweşbextane çunke dîrî genim li dîrî menteqa çiya tê çandinê, dîrî destê PKK genimê Kurdistanê têra Kurdistanê diket. Bes mîwe û sebzecat divê li gunda bên çandinê. Eger hatin çandinê wate tu tu bacansorka ji Tirkan nakirî da ku Tirk bişêt bacansorka ku nimûne tebîî guhdarê te û cenabê te jî zan ez çi dibêjim. Eve êk bo piştevaniya abora dewleta Tirka ye. Du bo lêdana abora Herêma Kurdistanê ye. Berê xwe bidê Herêma Kurdistanê piştî vê nan birîna Bexda wê hewl didin wekî dibêjetin dahatê Kurdistanê bêt heme cûre bibit. Ne bes Kurdistanê îtîmadê ser naftê bikitin, petrolê bikitin. Cara Kurdistanê çi tişt e? Êk ev xêra Xwedê dayî Kurda, erdekê zengîn, ser erd û bin erd baran û kanî û rûbar bibit dest pavêje çandinê. Ji ber hindê jî Mesrûr Barzanî bere xwe bidê dê bi te hewl hewl ditin berêz Mesrûr Barzanî tebîî ji dilsozî bûyî min wesa navê micerred got. Dê hewl dit hinarê te bibitin Îmaratê bibit Qeterê nizanim pitatê te li filan welatê bidit firotinê. Wate çandinê li herêma Kurdistanê bi quwet kitin. Efû ke siyaseta wan ew ev siyaseta henî siyaseta çandinê li herêma Kurdistanê nacih nebit. Herêma Kurdistanê divêt mifayê ji ciwaniya Herêma Kurdistanê wergirit, Herêma Kurdistanê bibe cihek bo geşt û guzariye. Ew Tirk û PKK pêk ve vê pîlan û yariya xwe efû ke. Kekê Kekê Mihemed ez pirsekê ez pirsekê bikim. Kekê Mihemed. Ser negir. Nuha tu zanî mesela yanî em mesela Tirkiyê bidine aliyek. Niha PKK dibêje ez partiyeke Kurdî me. Nizanim ez ji bo civateke ekolojîk yanî ekolojîk parastina jîngehê û tiştê wisa ez xebatê dikim. Ê ev karê ku li Herêma Kurdistanê dike partiyeke Kurdî dikare zerarê wisa bidê miletê xwe, zerarê bidê herêmeke azad ê ku miletê wî birêve dibe. Çawa partiyeke Kurdî dikare wê zerarê bide? Hem milet, hem xak, hem jînge, hem hikûmet, hem îdaredaneke Kurdî, Kurdistanî. Yanî bûye kurmê darê ev na, Kekê Mihemed? Kekê Kekê Cemal, ez ê vê carê jî disa qusira min efû ke ez ê qusira te red kim. Kerem. Te zanî. Berê xwe bidê keko. Eger ez xelet nebim tu yê Rojavayê Kurdistanê yî. Ma ne we ye? Ez ê Bakur im, Bakur. Ez ê Bakur im kekê Mihemed. PKK ha efû ket. Temam, temam, temam. Ez Rojavayê Kurdistanê wekû nimûne. 2011 were PKK û saziyet nêzîkî PKK navê Kurdistanê wê li ser Rojavayê Kurdistanê qedexe kirî. Te zanî yanî hesaba xwe bike ka çawa nûke Tirk dibêjin me Tirkê faşist bêjin bêjin herêma şimalê Iraqê Erebiyê Erebê faşist dibêjin me kelîma Kurdistanê devê wan re nayêtin. Te zanî dibêjin Eqlîm şimal Iraq. Ma ne weye şimal Iraq. Erebê faşist û Tirkê ewê dîtirê. Tirk PKK Peyva Kurdistan ji 2011 12 were li ser Rojavayê Kurdistanê rakirî. Ne bes peyva Kurdistanê ser navê Rojavayê Kurdistanê rakirî. Peyva Rojava bi xwe. Te zanî? 2016 were hêdî peyva çiku peyveka Kurdî ye. Peyva Rojava jî wê ser vî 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 beşê Kurdistanê rakirî. Erê tu xwedê kî vê ca ma da ez pirsyara te bikim pirsyar. Ma dirist e mirov bi çavekê neteweyî berê xwe bidit hizbe kosa ji bilî ku armanca te nizanim ez ê ez ê dewleta gela çêkim û sîstemê dinyayê dê têk dim sîstemek dîtirê dê çêkim û û meqsed dewleta neteweyî gelî ye û haşa tebîî van guhdarê me evêt evêt xemêş welatê xwe û netewa xwe dixwin ew we dibêjin ne ez we dibêjim. Layenekî siyasî bo min ê Kurdê neteweyî, te zanî ew ê ku ez jiyana xwe bo Kurdatiyê terxan dikim. Kesek bêt navê Kurdistanê ser parçeyek Kurdî rakitin. Ser axa Kurd. Ez ne jî min bi çavekê neteweyî berê xwe bidimê. Vêca ji nîka bêm şiroveyekê bidim karê wî. Bêjim pane ev karê henê kêm xizmeta netewe ne Kurdatiyê diket, ev karê henê zêde xizmeta Kurdatiyê dikitin. Kurdayetî eslen bo vê grûpê armanc nîne da vêca şnîka em bêm wekî dibêjit serederiyê digel sere ser ser reftara û û karê wana bikîn ka kîj kar di xizmeta kurdayetiyê de di xizmeta miletê Kurdistanê de ne di xizmeta bizava rizgarîxwaza Kurdî û Kurdistanî de ye. Gelek spas bo te kekê Mihemed Amir Dêrşêwî. Şarezayê siyasî, mamosteyê zanîngehê ji Duhokê mêvanê.